Sindoqên reş yên pkk bi çi awayî dihên armanckirin? Li meha yazdehî 2019 Asayişa Herêma Kurdistanê û li pey wê re jî pkk li ser bûyera kuştina du endamên pkk yanî bi kod Demhat Egît bi navê esil Seyîdxan Ayaz û bi kod Cemîl Amed bi esil Eser Irmak daxuyanî belav kiribûn. Erê gelo Demhat Egîd û Cemîl Amed sindoqên reş yên Cemîl Bayik bûn? Ev her du kadroyên li salên notan tev li pkk bûn kesayetiyên nêzî Cemîl Bayik bûn? Cemîl Amed li salên notan de li Sûriyê wekî destê rastê yê Abdullah Ocalan bû. Di heman demê de peywendiyên Sûriyê yê di gel Abdullah Ocalan û jiyana wî ya şexsî pir baş dizanî. Piştî girtina Abdullah Ocalan, Cemîl Amed li şexsê Cemîl Bayik dest bi kar kir. Peywendiyên Cemîl Bayik di gel îstixbarata Sûriyê paş sala du hezarê ji aliyê Cemîl Amed dihatin birêvebirin. Belê, em ê bersiva wan pirsan bidin. Demhat Egîd bi temenekî biçûk tev li pkk bûbû. Demekê dirêj wekî zêrevanê Cemîl Bayik kar dikir û haydarî hemî peywendiyên wî yên kûr yê siyasî û şexsî yên Cemîl Bayik bû. Demek dirêj Demhat li Silêmaniyê dima û peywendiyên Cemîl Bayik di gel Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê û Îranê bi rê ve dibirin. Bi berdewam agahî ji bo Cemîl Bayik dişandin. Demhat rasterast peywendî di gel dezgehê îstixbaretiyê YNKê dezgehê zanyarî de hebû. Îcazaya mayîna wî li Silêmaniyê heya ewlehiya wî û ew xaniyê ku ew tê de dima ji aliyê Lahor Şêx Cengî û Polat Şêx Cengî hatibû temînkirin. Di heman demê de peywendiyên pkk yên di gel hêzên navdewletî û herêmî li ser destê Demhat birêve diçûn. Êrêşa Tirkan ya bi tundî ji bo ser we her du kesan sedema sereke ew bû ku ew her du kes xwedî roleke taybet û dîplomatîk bûn. Û her du kes wekî sindoqên reş ê Cemîl Bayik bûn. Bi kuştina wan her du kesên ku wekê dest û lingên Cemîl Bayik dihatin zanîn, ew peywendiyên tarî û qirêj bê şahat hatin hiştin. Demhat û Cemîl bi sedema karên wan yên taybet hatin armanckirin. Daxuyaniya pkk û KCK'ê di derbara wan her du kadroyên xwe de ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Parlamentera Kurdistanê ev e bû ku bûyerê bi zelalî diyar bikin. Berevajî esil ew e ku pkk bi xwe dizane ku bûyer çi ye û kê agahî daye û kê ew kes şopandine. Daxuyaniya pkk tenê ji bo xapandina gelê Kurd e. Di wan salên dawiyê de pkk hemû bûyerên hatî jiyan kirin hikûmeta herêmê wekî berpirsyar daye nîşandan. Gelo pkk di xebata xwe ya başûr de kengî izin ji hikûmeta herêmê wergirtiye? Heya niha jî danpêdanê bi hikûmeta herêmê nakin. Pkk hemû kêmasî û nebaşiyên xwe bi hikûmeta herêmê vedişêre. Esil kêmasiya sereke ya pkk bi xwe ye. Gereke pkk bûyera Ezmer û yên bera wê jî li gel hevalbendên xwe û yên bi wan re bizavê dikin gotûbêj bikin. Li ser hindek bûyerên pêşiya niha rû dayû û pkk hikûmeta herêmê sûcdar kire em ê hinek rastiyan îfşa bikin. Ev bûyera li pazdehî tebaxa 2018 de li gundê Koçoyê ser bi Şingalê rû day ku di encamê de xortekî Şengalî hatibû kuştin. Pkk bi lezgînî hikûmeta herêmê sûcdar kiribû. Lê belê li wê navçeyê de tu hêzên pêşmerge tune bûn û navçe li bin desthilata pkk û Heşda Şe'bî de bû. Li gor televizyona Çira ya ser bi pkk ve pêş ku balefirên Tirkiye werin erebeya Zekî Şingalî suîqast bikin ji aliyê helîkopterê Iraqê ve hatibûn teqîbkirin, dema balefirên Tirkiye suîqastê li ser erebeya Zekî Şingalî dikin dîmen hatibûn wênekirin. Em behs li bûyerekê din ya kuştina sê endamên Komîta Dîplomatîk ya PKK'ê bikin ku li 21 Adara 2019 de li nêzî navçedariya Qeladizê ya ser bi Silêmaniyê rû day. Di vê bûyerê de çar endamên Komîta Dîplomatîk û hevalbendên berpirsê xebatên Başûr Navdar Amed, Serhed Barto, Sînanê Sor hatibûn kuştin û Riza Altun jî birîndarî xilas bûbû. Her çend cihê bûyerê lê çêbûyî li bin desthilata Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê de jî bû, lê belê dubare daxuyaniya PKK'ê êrîş bir li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi ti awayekî behs li YNK'ê nekir. Bûyera kuştina endamê serkirdeyatiya PKK'ê Diyar Xerîb ji li 27 Xizîrana 2019 de çêbû, lê belê KCK'ê li pêncî Tîrmeha 2019 ev xeber eşkere kir. Li gel vê êrîşa çar endamên medenî jî şehîd bûbûn. Diyar Xerîb bi izna YNK'ê kombûn li Qeladizê û Ranyê saz kiribûn. Piştre bi agahiya YNK'ê ber bi Qendîlê ve diçe. Sam pkk hikûmeta herêmê bi kuştina Diyar Xerîb sûcdar kir û gefên tolhildanê li hikûmeta Başûr kirin. Çima pkk di bûyera kuştina Demhat Egîd û Cemîl Amed navê YNK'ê bi zelalê anî ziman? Ger pkk dixwaze rastiya kuştina Demhat Egîd û Cemîl Amed fam bike, bila vê pirsê ji hevalbendên xwe yê stratejîk Polat Şêx Cengî û Lahor Şêx Cengî bike. Di vê bûyera dawiyê de ya kuştina Demhat Egîd û Cemîl Amed de pkk dijiyetiya xwe li hember hikûmeta Başûr nîşan da. Lê belê bi cudahiyekî biçûk. Cudahî jî ev e ku yekem car e pkk bi zelalî behs li hevalbendê xwe YNK'ê dike û zelalkirina vê êrişê jî dixwaze. Gelo dibe sedem çi be ku ev car pkk navê YNK'ê aniye û daxwaza zelalkirina vê bûyerê jê re dike? Ev bûyerê hemî vê rastiyê diyar dikin ku peywendiyên pkk yên tarî digel îstixbarata Tirkiyê mît û îstixbarata Îranê îtlaatê û ya YNK zanyariyê bingehê xwe digire. Ji bo vê bûyerê jî pkk baş fam dike ku desthilata hikûmeta herêmê li ser asîmanê herêmê de tune ye, belku ev yek di desthilata hikûmeta navendî ya Iraqê de ye. Lê belê her êrişeke asmanî ya li ser pkk çêdibe û dibe egera kuştina endam û kadroyên wê, pkk rasterast hikûmeta herêmê sûcdar dike. Ji vê yekê jî pkk bi tenê yek armanc heye, ev armanc jî ev e ku hikûmeta herêmê Kurdistanê li pêş çavên gel û reş bike.